Dema xweş be bînerên hêja îro 19 Sibat 2024 ji rojan ji roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku rûdane em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. YPG bi daxuyaniyekê nasnameya heft şervanan eşkere kir û sersaxî ji malbatên wan re xwest. Bi armanca azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêngava komkirina îmzan a li herêmê dewam dike û gel diherikin navendên îmzayan. PJK têkildarî hilbijartinên yekê Adarê yên li Îranê bang li her kesê kirin ku hilbijartina parlamentoyê boykot bikin. Îsraîlê dîrok û operasyona bejahî ya li dijî Refahê diyar kir û got eger heta deyê Adarê dîlgirtî neyên berdan wê dest bi êrişê bike. Berê bînerên hêja sernûçeyên me bûn û niha ji em ê berfirehiya bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûça me ya yekem jî nûçeyeke xemginiyê ye ji bo parastina destkeftiyên şoreşa gelan a li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û niha li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî pêk tê berdêlên giran jî têne dayîn. Herî dawiyê Navenda Ragandin û Çapemeniyê ya YPG'ê bi daxuyaniyekê nasnameya heft cangoriyên azadiyê bi raya giştî re parve kir. YPG'ê di daxuyaniya ku dayî de ji malbatên cangoriyên azadiyê û. Emîn Ebdo bi nasnav Bakur Efrîn 22 Çileya 2024 an li Tebqayê şehîd bû. Ronahî Îbrahîm bi nasnav Bêrîtan Navdar 22 Çileya 2024 an li Tebqayê şehîd bû. Mihemed Mano bi nasnav Kaya Amed 22 Çileya 2024 an li Tebqayê şehîd bû. Beşar Mihemed bi nasnav Leheng Qendîl 22 Çileya 2024 an li Tebqayê şehîd bû. Şîrîn Hûrik bi nasnav Şîlan Efrîn 22 Çileya 2024 an li Tebqayê şehîd bû. Behiye Ebdilmecîd bi nasnav Zîn Jînda 22 Çileya 2024 an li Tebqayê şehîd bû. Û Roniya Elî bi nasnav Çiyajin Dirbêsiyê 12 Sibata 2024 an li Minbicê şehîd bû. Berê bînerên hêja ev şeş cangoriyên azadiyê yên ku di encama qezayekê de li Tebqeyê şehîd bûbûn beriya şehadeta wan jî axiftinên xwe yên têkildarî armanca wan ya tevlîbûna nava refên Yekînên Parastina Gel YPG û Yekînên Parastina Jin YPJ tînin ziman navenda ragandin û çapemeniya YPG jî ev axiftinên cangoriyên azadiyê li ser malpera xwe parve kir. Navê min Zîn Jînda ye. Navê rast Hediye Ebdulmecîd e. Navê dayika min Emel e. Navê bavê min Tawa ye. Sûyekê meha 8970 bajarê Dêrikê ji dayik bûme. Esas jî ji Dêrikê me. Sala 2016 Li Dêrikê tevlî me. Naskirinên wê partiyê ji zarokatiyê hebûn. Ji bo wî jî tevlîbûn jî zaten ser esasê hestên welatparêzî girêdanbûna bi şehîdan de. Taybet ji ber malbatê de apê min şehîd heye. Ew jî zaten ji demên hîna ez pir biçûk bûm 98an de şehîd ketibû. Navê min ya malê Emîn Ebdo ye, navê herekê Bakir Efrîn, navê bavik Hesen Ebdo, navê dayik Zelîxa Şêx Emer. 2010 hefte ez tevlî bûme. Bêrîtan Navdar, Navê malê Ronahî Brahîm, li Serî Kanî ji dayik bûme. Navê dayika min Silava ye, navê bavê min Rodî ye. Sedemê ku hiştê tevlî bibim bi zarokatî ve naskirina hevalan hebû, hezkirinekî vî jiyanê jî çêbûbû û dagirkirina serê kanê jî wisa xwestekekî tevlîbûnê min te çêbû ji bo vî jî tevlî bûm. Beşar Mihemed Raşid navê milî kî herekî li Heqandî 2001 ji dayik bûme Serîkanê. Navê dayikê min Safiye, navê bavê min Mihemed. Sedemê tevlibûnê min destpêkê. Bandorbûnê min bi îdeolojî Serok Apo bi hevaltî hevala yanî li vir naskirî min bi heval çêbû Rojava kedî hevala ji bo gel didin ew min da bandorkirin ji bo wê ez tevlî bûm. Ez zarokî de partî nas dikim. Yanê çûyîn û hatinê me sal ke me Efrînê jî partî nas kirîn ez zarok bûm sal partî nas kir. Him fikrê serokatiyê ku bi meselan bi şervanê xwe dayî yanê fikr û felsefe xwe dayî şervanê xwe û bawerî û hezkirin yanê bi rastî jî hêvî hevalan yanê rastî jî heye ji ku wisa pê bandor bibe. Nav paşnav Mihemed Silêman me li navê tevgerî Kaya Amed. Ev cangoriyên azadiyê yên ku ji bo parastina destkeftiyên gelên herêmê di nava têkoşînê de bûn, di dema şehadeta xwe de jî ji aliyê xelkê herêmê ve malbatên wan bi tenê nehatin hiştin. Îro li pênc bajarên li ser asta herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê cangoriyên azadiyê bi merasîmên girseyî hatin oxirkirin. Di merasîman de careke din dilsoziya bi şehîdan re derket pêş. Xelkê bajarê Hesekê du cihangoriyên xwe yên YPG'ê, Kaya Ehmed û Leheng Qendîl li goristana Şehîd Dijwar oxir kirin. Şervanê YPG'ê Şehîd Kaya û Qendîl 22 duê çileya 2024 an li Tebqayê şehîd bûbûn. الذین ضحوا باغلی ما لدیهم فی سبیل ارضهم. Li goristanê ji fermandarên Qesedê Agirî Hesekê di kesayeta her du şehîdan de tevahî şehîdên azadiyê bi bîr anîn û got, Bi şopandina fikr û felsefeya Rêber Apo û riya şehîdan wê tevahî komployên dagirkeriyê têk biçin. مكان وتاريخ الولادة سريكانية 2001 مكان وتاريخ الانتساب سريكانية 2019. Li bajarê Amûdê jî merasîma oxirkirina şervana YPJ'ê Bêrîtan navdar hebû. Bi girseyî xelkên bajar cenazeyê şehîd ji avahiya Meclisa Malbatên Şehîdan a navçeyê wergirt û berê xwe da Pakrewangeha Şehîd Îsmaîl. Şervana YPJ'ê Bêrîtan Navdar 22 ê Çile yê di encama qezayekê de li bajarê Tebqa yê şehîd bûbû. Hevseroka Meclisa Malbatên Şehîdan ya bajarê Amûdê Cewher Osman li wir axivî sersaxî ji malbatên şehîdan re xwest. Ser vî esasî em rojana şehîda didin û me şehîdê xwe her spartine dilê xwe, me şehîdê xwe her spartine hest û damarên xwe. Navê tevgerî Bêrîtan Navdar, nav û paşnav Ronahî Brahîm. Em ne poşman in. Di ber Kurdistanê, ber axa welatê xwe şehîd ketiye. Serê me ji ber bilind e. Her wiha gelên Dêrikê û navçeyên wê jî ji bo oxirkirina şervana YPJ'ê Zîn Jînda ku li Tebqayê şehîd bûbû, berê xwe dana goristana şehîdan. Hevserokê Şaredariya Gel a Dêrikê Ciwan Elî di merasîma oxirkirinê de axivî û wiha qala welatparêziya malbata şehîd kir. Sekneke ku hemû gelê me, hemû şoreşa me jê hêz û moral digirê. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bi van dirûşmeyan jî xelkê bajarê Dirbêsiyê cenazeyê şervana YPJ'ê Çiya Jîn Dirbêsiyê li goristana Şehîd Rustem Cûdî spartin axê. Şehîdê Çiya Jîn Dirbêsiyê dozdehê Sibatê li Minbicê şehîd bûbû. Keçê dûra ka kilîlawê keçê keçê ka kilîlawê. Di merasîmê de kesên ku axivînê tevahî şehîd bi bîr anîn û berxwedana wan a ji bo ewlehî û aştiyê silav kirin. Bavê şehîdê Çiya Jîn Mihemed Elî jî soz da ku riya şehîdan li ser şopa keça xwe bidomînin. Li bajarê Reqayê jî şervanê Qesedê Ehmed Abdullah El Ebbas ku 15 Sibatê li navçeya Eyn Îsayê şehîd bûbû, bi merasîmekê hat oxirkirin. Hevseroka Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Reqayê Fatme El Nesan. sersaxî da malbata şehîd û got, Şehîd Ehmed di oxira parastina welatê xwe de û ji bo ku ewlehî pêk were canê xwe feda kir. Şêniyên bajarê Helebê jî pêşwazî li cenazeyê şehîd di Bakur Efrîn yê 22 duê çileya 2024 an di qezayekî de şehîd bûbû kirin. Her wiha cenazeyê şehîd Şîlan Efrîn gihîşte Şehbayê. Şehîd Şîlan Efrîn di encama qezayekê de li Tebqayê şehîd bûbû. Berê bînerên hêja li herêmên ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve hatine dagirkirin, rewşa ewlehî aramî ji xwe tune ye, li aliyeke din jî xwezayê tê talankirin. Yek ji van can jî bajarê Efrîn û navçeyên wê ye ku li navçeya Bilbilê ya Efrînê ku weke navçeyeke daristanî dihate dîtin, çeteyên dewleta Tirkiyê ji ber qutkirina darên zeytûnê ew herêma daristanî veguherandine çolistanekê. Rêkxistina Mafê Mirovan ya Efrîn Sûriyeyê anî ziman ku çeteyên Firqet El Hemze ji sê mehan ve bi hezaran darên li daristana Bilbilê qut dikin. Di qutkirinê de treks, bagir, birêkin û ên kehrebê bikar tînin. Her wiha heta niha bêtirê 10,000 hektar dar hatiye qutkirin. Wan daran weke êzing û kumir li sûkên Sûriye û Tirkiyê difiroşin. Rêkxistinê diyar kir ku ji ber qutkirina bê serûber çiyayên wan gundên êdî bê dar û giya ne. Li gorî rêkxistinê piştî dagirkirina Efrînê bêtirî 13 milyon dar bi rûbera 35,000 hektar hatine qutkirin û heta niha sûcên qutkirinê û hilkirinê dewam dikin. Bi armanca azadiya fîzîkî ya Rêber Apo çalakiyên ji bo azadiya fîzîkî têne lidarxistin her ku diçe berfirehtir dibin. Herî dawiyê jî kampanya komkirina îmzan a ji bo Rêber Apo hatibû destpêkirin. Ev kampanya li herêma kantona Cizîrê her ku diçe berfireh dibe û eleqeyeke pir zêde heye. Weke di wêneyan de jî hûn dibînin bi taybetî li Şedadê, li Til Temir û li Aliyê din yên li kantona Cizîrê li Til Hemîsê ku wê 20 rojan ev kampanya dewam bike, gel diherikin li ber standên ku ji aliyê Komîteya Komkirina Înzan ve hatiye dayîn û li wir dibêjin, Heta Rêber Apo azad nebe, em azad nabin. Li navçeya Til Temirê di çarçoveya pêngava komkirina îmzeyan a ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de, îmze têne komkirin. Komîteya Komkirina Îmzeyan jî stand danîne. Kurd, Ereb, Asûr û Suryanên li Til Temirê bi coş û kelecan îmzeyên xwe danîne. Ehmed Heyd ku yek ji endamên komîteyê ye diyar kir ku azadiya Rêber Apo azadiya tevahî gelan e û got, Rêbertî bi fikr û îdeolojiya xwe nûnertiya me dike. Ev pêngav girêdana me ya bi Rêbertî re nîşan dide. Kilîta çareserkirina tevahî pirsgirêkên li herêmê û Rojhilata Navîn Rêber Apo ye, em ê jî bi her awayî ji bo azadiya wî çalakiyên xwe bidomînin. Li Şedadê jî di roja duyemîn de komkirina îmzeyan dewam kir. Şêniyê bi navê Basim El Ezîz wiha axivî, Em ê dest bi dest û bi tevahî rêbazan hewl bidin tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan bidayî bikin û wî azad bikin. Şêniyê bi navê Omer El Îbrahîm jî wiha got, Ji bo azadiya Rêber Apo divê her kes îmzeya xwe bide. Her wiha li Til Hemîsê jî Komîteya Komkirina Îmzeyan kete nava tevgerê. Li gorî endamên komîteyê, komkirina îmzeyan dê 20 rojan dewam bike û dê nêzî 100,000 îmze werin komkirin. Îmzeyên ku werin komkirin dê ji Konseya Ewropayê re werin şandin. Her li Bakurê Kurdistan û li nava Tirkiyeyê jî çalakiyên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd bi awayeke siyasî jî her ku diçe berfirehtir dibe. Di vê çarçoveyê de çalakiya girtiyan a li nava zindanan. di roja 85an de ye li kêlaka vê jî çalakiya nobeta edaletê ya ji bo piştevaniya bi çalakiya girtiyan re jî dewam dike. Di serdanên îro yên ji bo çalakgerên nobeta edaletê de peyama wê yekê hate dayîn heta serkeftinê wê ev çalakî dewam bikin. Girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê 85 roj in ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd di girava birçîbûnê de ne. Girava dîlgirtiyên azadiyê bi biryardariyekî mezin dewam dike. Li kêleka vê nobeta edaletê jî ya ku malbatên girtiyan dane destpêkirin li gelek bajaran dewam dike. Di çalakiyan de çalakgeran carekî din daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd kirin. Çalakgerên li Amedê di roja 77an de jî peyamên bilindkirina têkoşînê dan û gotin, Ji bo avakirina jiyana azad wê têkoşîna me dewam bike. Lewma em bang li her kesî dikin ku werin û bibin dengê zîndanan. Di dema çalakiyê de gelek kesan serdana cihên nobetê kirin û piştgiriya xwe ya bi çalageran re anîn ziman. Her wiha li Êlih, Adana, Mêrsîn û Wanê jî gelek nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên demokratîk yên sivîl serdana nobetê kirin. Kesên serdana nobetê kirin gotin, Mifteya aşîtiyê Birêz Abdullah Ocalan e. Dema ku ew azad bû wê gelê Kurd jî gelê Tirk jî azad bibe. Her wiha çalageran bal kişandin ser çalakên li girtîgehan û gotin, Em dixwazin daxwazên girtiyan dimildest werin bi cih anîn. Belê li dervê welat jî çalakiyên ji bo şermezarkirina komploya navneteweyî berdewam dikin ku bi taybet li du welatên ku di vê komployê de tiliya wan heye ango em bijîn serkêşên komployê yek jê Îngilîstan û yê din jî Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bû her di heman çarçoveyê de li paytexta Îngilîstanê Londonê Kurdistanî û dostên xwe bi meş û çalakiyekê Komploya navneteweyê şermezar kirin. Li aliyeke din Komîteya Rewşa Lezgîn ya Rojava jî di nav de û dostên Kurdan li ber Koşka Spî ya li Washingtonê çalakiyek pêk anîn û komplo şermezar kirin. Hemwextî vê yekê bang li Amerîkayê hate kirin ku hevkariya xwe ya bi dewleta Tirkiyê ya di êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê de jî bi dawî bike. Belê her di encama êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê yên ku di sêzdehê çileyê de dabûn destpêkirin de binesaziya herêmê derbeke giran lê hatibû xistin û sûceke şer a dagirkeriyê careke din dewleta Tirk a qirker pêk anîbû di encama vê de di aliyê elektrîk, sotemenî û avê de pirsgirêk li herêma. Kantona Cizîrê derketibû. Li Amûdê jî yek ji van herêman bû ku ji van êrîşên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiyê herî zêde ziyan dîtibû ji ber ku gundên li Amûdê û dibistan bi taybetî bi elektrîk û bê av mabûn. Her di vê çarçoveyê de jî şaredariya Amûdê, Şaredariya Gel yên Amûdê ji bo gihandina avê ji dibistanan û her wiha pêkanîna elektrîkê jî ketiye nava tevgerê. Dewleta Tirk a dagirker ji ber êrîşên xwe yên hovane bi sedan gund û dibistanên navçeya Amûdê bê elektrîk û av hiştiye. Şaredariya Gel a bajêr bi riya Sehrîcan avê li gund û dibistanan belav dike. Endamê Rêveberiya Şaredariyê Ehmed Mihemed diyar kir ku ev çareserî bi lez û demkî ye û wiha got. Ji ber êrîşa dewleta Tirk li binya me tehtî giş demirand. Em sarîca avê li gunda digerînin û malo malo hesebê hacetê gundê me diştexilin em dibin ji wan re û ji xwe ev tişta ji hesebê îmkaniyatê me yî belediyê ne. Yanî heta ji me tê em şov roja xwe dikin yek ji bo xatirê em avê ji milet re biemînîn li ber ne kahrebe heyî û ne ne sîba dişixulin û ne tiştek wina bi mazot heyî. Em mecbûr in vî karî bikin heta ji me tê em hey kêm e bes heta ji me tê gor derfetê xwe em texsîr nakin. Xerrebû l-kehreba, xerrebû l-mey, xerrebû l-mudixxat li. Gundiyê bi navê Mihemed Ebdulselam Hemîd ê ji gundê Umulrebî got, Wekî min 500 mal li gund em hewl didin avê peyda bikin. Ji ber êrîşan êdî hêmana herî hêsan a jiyanê yanî av li gundê me peyda nabe. Hemîd ê 70 salî hewldanên Şarediyê ji bo peydakirina avê silav û di heman demê de diyar kir ku ev hewldan têr nake. Êrişên Tirkiyê zirarê bi awayekî mezin li dibistanên bajêr kir. Li gorî daneyên Desteya Perwerdê ya Kantona Cizîrê ji ber êrişan 1022 dibistan bê av û elektrîk in. يعني قبل العدوان على المنطقة كانت الأمور جيدة جدا ولكن بعد. Endamê Rêveberiya Dibistana Seretayî ya gundê Umm El Rebî Hisên Mihemed diyar kir ku beriya êrîşan şert û mercên li vir baş bûn lê di encama wan êrîşan de 300 şagirt li dibistanê bê av mane. Her wiha 46 dibistan di encama êrîşan de bê av û elektrîk in. Hisên Mihemed da zanîn ku şaredariyê avê ji dibistanan re peyda dike. Tê zanîn ku di encama êrîşên balafirên şer û bê mirov ên dewleta Tirk a dagirker ên ji 13 Çileyê heta 15 Çileyê de li piraniya navçe û bajarên Kantona Cizîrê û navçeya Eyn Îsayê stasyonên elektrîk, petrolê û gazê ji xizmetê derketin. Belê bînerên hêja ev nûça me jî têkildarî wijdanê ango bêwijdaniyekê bi vî awayî çawa pêk tê nimûneya wê di vê nûçeyê de hûn ê bibînin. Beriya niha jî zarokeke temenê xwe du salî bû beriya mehekê nûça wê yekê derketibû ku bi navê Olyar ya du salî hatibû gotin ketibû bîrekê û di encamê de piştre hatibû dîtin ku Olyar ya ketiye bîrê jiyana xwe ji dest daye lê asayîş hêzên ewlekariyê ya ku ji rewşê gumankirî lêkolînek têkildarî mijarê pêk anîbûn lêkolîneke berfireh û di encama vê yekê de derdikeve holê ku Olyar a du salî neketiye bîrê lê ji aliyê jinbav û jina apê xwe ve hatiye avêtina nava bîrê. Ev yek jî piştî lêkolîna asayîşê derketiye holê bi gotineke din Olyer a du salî bûye qurbanê pirsgirêkên nav malbatê. Olyar Yasir Egêl yê ku bû qurbanê pirsgirêk, kîn û nefreta malbatê. Her kesî çîroka Olyar bihîst û bê ecêb mayî ma. Zarokeke ji bajarê Qamişloyê bi temenê xwe du sal û nîv û kesekî astengdar e. Di şazdeh Çileya 2024 an hat bihîstin ku Olyar winda bûye. Wê çaxê hêzên asayîşê dest bi lêgerîn û belavkirina wêneyên zarok kirin û hemû agahiyên derbarê rewşa windabûna zarok de kom kirin. Di 24 ê Çileya 2024 an de Cenazeyê zarok di bîrekê li kêleka mala malbata wî de hat dîtin. Dawiya dawiyê hat eşkerekirin ku Olyar li ser destê jinbava xwe û jina apê xwe ve hatiye kuştin. Hêzên asayîşê doh mukurhatina her du jinan parve kir. Her du jin li xwe mukur tên bê çawa plan danîne, çawa pêk anîne û ji bo çi. Hawirdora 35 kîlo bû. Jinbava Olyar bi van gotinan anî ziman bê çawa bi alîkariya jina apê Olyar ev sûcê hovane pêk anîne. Jina apê Olyar ji min re got, da ku tu bihêle hevjînê te pir ji zarokê te hez bike, gerek em Olyar bikujin. Wê ji min re got, Olyar birevîne, wê ji min re bîne û ez ê wî bavêjim bîrê. Dema derfet çêbû, min rahişt Olyar û min bir ji jina apê wî re. Dema dayika Olyar firq kir ku Olyar nexuya ye û her kes derket kolana da ku lê bigerin, ez jî bi wan re derketim. Jina apê Olyar jî bi vî awayî li xwe mikur tê bê çawa Olyar revandine û kuştine. Eger kes ne bi têla wek ji mir bîne got temam. Ez çûm birê xwe çêkim ez hatim dît kes got kes tune ye. Dît lawik anî devê deriyê me. Kesê şarayê tune bû ji mir anî û wê kir hundirê min de hewşa min de. Min xira digiş daxistin min devê bîrê piçkê vekirî hişt. Min devê bîrê hazir kir. Min rahişt wê xist bîrê de. Wê xiste û derî girtin. Û piştî teyî di heşt roja lê geriyan nedîtin. Çû li bîrê narê guwatî de ye. Ez gelek poşman bûm, min wilo kir. Ev herdu jin niha di destê hêzên asayîşê de ne û ji dadgehê re hatine şandin. Belê bînerên hêja hîna em di nava bandora vê nûça ku derbas bû dema bi taybetî ew asayîşê rûyê her du jinan ji bo çi ne diyar kirine ez wê yekê fam nakim ji ber ku kesên bi vî awayî sûcekê bi vî awayî bêwijdaniyê kiriye divê rûyê wan li ser ekranê derketiban ku ji aliyê her kesî ve jî hatiban dîtin. Em bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin tevgera çeteyên DAIŞ'ê ya li Çolistana Sûriyeyê dewam dike di êrişeke çeteyên DAIŞ'ê ya li Beyara Humsê de çar leşkerên hikûmeta Şamê hatin kuştin û her wiha ji destpêka salê heta niha neh kes li girtîgehên hikûmeta Şamê di bin îşkenceyê de hatine kuştin. Çeteyên DAIŞ'ê li herêmên qaşo di bin serweriya hêzên hikûmeta Şamê de ne, êrişên xwe berfireh dike. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê ragihand ku şevê din çeteyên DAIŞ'ê du caran êrişî hêzên hikûmetê yên li Beyara Humsê kirin. Di navbera her du aliyan de şerekî dijwar qewimî. Di encamê de esferek û leşkerekî hikûmeta Şamê hatin kuştin. Her wiha di saetên nîvro de li heman deverê mayînek bi hêzên hikûmeta Şamê ve teqiya. Mayîn ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibû danîn. Di encamê de du leşkerên hikûmetê hatin kuştin û pênc jî birîndar bûn. Bi giştî di 24 saetên dawî li Beyara Humsê de di êrîş û kemînên çeteyên DAIŞ'ê de çar leşkerên hikûmetê hatin kuştin û pênc jî birîndar bûn. Rewşa li çolistana Sûrî jî ji ya li herêma bê çek ne cudatir e. Çavdêriya Sûrî diyar kir ku hêzên hikûmeta Şamê li başûrê Idlibê erebeyek çeteyên Heyet Tehrîr El Şam kir ermanc. Di encamê de du çete hatin kuştin. Aloziya li herêmên hikûmeta Şamê dewam e. Bi taybetî jî li Der'ayê ewlehî nîne. Çavdêriyê ragihand ku ji destpêka vê mehê li Der'ayê 18 kes bi rê û rêbazên cuda hatine kuştin. Bi vê daneyê re li Der'ayê ji destpêka salê ve 35 bûyerên tevliheviyê çêbûne û di wan de jî 53 kes hatine kuştin. Tevî ewqas şer, hîn jî hikûmeta Şamê dev ji siyaseta xwe ya dijberî daxwazên gel bernade. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê bîlançoya girtin û îşkenceya li girtîgehên hikûmeta Şamê eşkere kir. Li gorî wê, di nava 50 rojan de 75 kes girtine. Çavdêriyê eşkere kir ku ji serê salê ve neh kes di bin îşkenceyê li girtîgehên hikûmetê hatine kuştin. Belê her bi herêmên dibin kontrola hikûmeta Şamê de em dewam bikin. Barîna barîna barana zêde ya li Lasqiyê rewşên neyînî bi xwe re anî di encama vê lehiyê de hem avahiyê hem wesayît û hem jî lewiran ziyaneke mezin dît û her wiha lehiya ku rabûyî bû sedema ku bi qasî 36 hezar qilînên xazê jî li nava lehiyê derbikeve di demeke ku li herêmên di bin kontrola hikûmeta Şamê de krîzeke bi vî awayî ya tupên xazê heye, piştî ku welatiyan ev yek rewş ferq kirin, vê carê careke din li dijî hikûmetê bertek nîşan dan. Ji ber barîna du rojan a baranê li bajarê Laziqiyê yê Sûriyê lehî rabû. Di lehiyê de gelek jêrzemînên avahiyan di bin avê de man û hin saziyên civakî û taybet ji xizmetê derketin. Waliyê Laziqiyê Amir Îsmaîl Hîlal ragihand ku ji ber barîna zêde ya baranê dibistan hatine girtin. Çavkaniyên herêmî li bajêr anîne ziman ku lehî zirarekî mezin daye lawran, avahî û wesayîtan. Li aliyê din Wezareta Petrolê ya Sûriyê diyar kir ku 36,238 tobên gazê li kolanan belav bûn. Li gorî Ajansa Nûçeyan a Fermî ya Sûriyê SANA'yê Wezîrê Petrolê Fîras Kadar anî ziman ku xisarên li tesîsan hatiye debirandin. Ji bo vê rewşê ku peydakirina topê gazê krîzek ava kiriye. Xelkê li herêmê bertek nîşanî hikûmetê û Wezareta Petrolê dan. Baran û bahoza her sal li zivistanê li peravên welêt zêde dibe û kolan di bin avê de dihêle. Lê barîna barana ku di vê zivistanê de gihîşte 132 mîlîmetre bo sedema lehiyên herî dijwar yên salên dawiyê. Ji ber domdariya baranê tirsa ku bendavên Laziqiyê tijî bibe û bi ser de bikeve jî didome. Girînendeyê çavkaniyên avê yê Laziqiyê Mehmûd Kadar destnîşan kir ku rêjeya tijîbûna bendavan di sînorê asayê de ye û got, Ew gihîştiye 65%an ku niha ev rêjeyekî gelekî bi ewle ye. Ti nîşaneya metirsiyê tune ye û ne hewceyî tirsê ye. Li Laziqiyê bi giştî 14 bendavên ku du bendavên sereke hene. Em bi Iraq û Başûrê Kurdistanê dewam bikin. Di hejdeyê kanûna 2023 de li Iraqê hilbijartina parêzgehên encûmenên Iraqê pêk hatibû û piştî vê yekê jî êdî waliyê Nînovayê hate diyarkirin ku ew jî Ebdulqadir Dexîl e ku di hevdîtina xwe ya destpêkê ku piştî erka xwe dewr girt berê xwe da Nînova û berê xwe da Şengalê di dema serdana Şengalê de jî bi rêveberiyên Şengalê re jî hevdîtin pêk anî. Têkildarî vê yekê Hevserokê Rêveberiya Xweser ya Şengalê jî dibêje ew ê ji dervey îradeya xelkê Şengalê ti hebûneke hêzên din li herêmê qebûl nekin. Di hilbijartinên Iraqê yên di hejdê Kanûnê de pêk hatibû, Ebdulqadir Dexîl weke waliyê parêzgeha Neynewayê hatibû hilbijartin. Piştî ku duh li Bexdayê bi fermî li ser karê xwe hat erkdarkirin, serdana xwe ya yekem ji bo Şengalê kir. Dexîl di serdana xwe ya li Şengalê de serdana Firqa Bîstan a artêşa Iraqê û saziyên xizmetguzariyê yên welat kir. Piştî hevdîtinan Dexîl daxuyaniyek çapmeniyê da. Dexîl di destpêka axaftina xwe de fermana sê Tebaxê ya li ser Şengalê bi bîr xist û got, Armanca vê serdanê ew e ku xelkê Şengalê vegerin û ji nû ve avakirina binesaziya bajar pêk bêye. Lewma bo çareserkirina pirsgirêkên rêveberî yên Şengalê pêwîstî bi peymana nehê cotmehê ve heye. Têkildarî serdanê Hevserokê Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê Naîf Şemo axivî û got, Me ji walî re ragihand ku ji hemû hêz, alî û partiyên Şengalê tifaqeke hevbeş hatiye avakirin. Me hişyarî da ku tu awayî qebûl nakin bandora herêma aliyek derve li ser Şengalê hebe. Şemo diyar kir ku peymana nehê cotmehê di navbera hikûmeta Kazimî û PDK'ê de hatiye avakirin, ev tişt anî ziman. Em destewerdanên li ser Şengalê qebûl nakin. Pêwîst e rêveberiya Şengalê ji aliyê xelkê Şengalê ve be. Bilê ji Başûrê Kurdistanê vê carê berê xwe bidin Rojhilatê Kurdistan û Îranê li Rojhilatê Kurdistan û Îranê jî wê di yekî Adarê de hilbijartina parlamentoyê pêk were lê Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê PJAK'ê têkildarî hilbijartinê careke din helwesta xwe bi awayeke zelal destnîşan kir. PJAK'ê got tevlîbûna vê hilbijartinê tê wateya erêkirina zordariya ku ji aliyê desthilatdarî û rejîma Îranê ya ku dewam dike, her wiha got ev yek li dijî armanc û prensîbên jin jiyan azadiya ku weke çalakiya sembola jiyana azad ya li Îran û Rojhilatê Kurdistanê hatibû ji ber vê yekê PJAK'ê bang li her kesê kir ku hilbijartinê boykot bikin. Wê di yekê Adara 2024 an de li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê hilbijartinên parlamentoyê pêk bên. Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê PJAK têkîldarî hilbijartinên Parlamentoya Îranê daxuyaniyek da û banga boykotkirina hilbijartinan li gel kir. Daxuyaniya PJAK'ê wiha ye. Hilbijartina Îranê ya yekê Adara 2024 an li dijî armanc û prensîbên jin, jiyan û azadiyê ye. Bêguman ji bo hilbijartineke azad û demokratîk tu derfet tune ne. Hemû hêz û serwet di destê aliyekî tundrew û qirker de hatiye komkirin. Saziyên çavdêriyê rê li ber her cure dengdanekê azad digirin. Li şûna ku bi awayekî fermî mafê civaka sivîl nas bikin, berê xwe didin sextekarî û hîleyên siyasî. Armanca hilbijartinê hiştin û parastina desthilata dîktatoriyê ye. PJAK'ê di dewama daxuyaniya xwe de diyar kir ku her cure beşdariya hilbijartinê tê wateya erêkirina siyaseta zordariyê û got. Her cure beşdariya li hilbijartinê tê wateya erêkirina siyaseta zilimkar. Ev hilbijartin di rastiya xwe de bûye meydana rikberiya li ser desthilat û dabeşkirina serwetê. Bê guman mezintirîn metirsiya beşdarbûnê dirêjkirina temenê desthilata dîktator e. Lewma em ser her cure beşdariya li hilbijartinê hişyariyê didin. Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê PJAK di davî de bang li hemû gelê Rojhilatê Kurdistan û Îranê kir û got. Daxwaza me ji hemû gel û neteweyên bindest bi yekgirtî û bi hemû hêza xwe beşdarî boykotkirina hilbijartinê bibin. Boykot mafekî xwezayî û demokratîk e û dibe alîkariyeke dîrokî ji bo bihêzbûn û mayîna tevgera şoreşger û civakî. Boykotkirina hilbijartinê dikare moralê gelan bilind bike. Em bi Bakurê Kurdistanê dewam bikin. Li Bakurê Kurdistanê di 13 Sibatê de di encama hezîna erdê de neh karker di bin axê de mabûn ji ber ku bi vê yekê re jî ev maddeya siyanûr ya ku ji bo zindiyan wek metirsiyeke sereke û herikîna wê ya ber bi çemê Firatê ve weke yek ji rojevên sereke ne tenê li Kurdistanê li dervê welat jî wisa di çapemeniyên Cîhanî de jî deng vedabû lê hemwextî wê dema ku mirov dîrokê di paş de vedigerîne ev bûyer ne cara yekem e beriya niha careke din vê carê li Mereşa Bakurê Kurdistanê beriya 13 salan heman bûyereke bi vê awayî di madeneyên de qewimî bûn û di wê demê de jî neh karmend winda bûbûn, jiyana xwe ji dest dabûn û heta roja îro jî cenazeyê wan nehatine dîtin her di bûyera herî dawî ya li Erzînganê pêk hatê de jî hîna jî neh karkerên ku di bin heza ango di bin axê de mane û heta niha jî agahî ji wan nayê girtin dewam dike. Ev yek careke din nîşan dike ku polîtîkayên ku rejîma faşîst ya dewleta Tirkiyeyê li hemberî hem karker û hem jî li hemberî xwezaya Kurdistanê pêk tîne her heman e. Piştî bûyera li Licik ya Erzincanê komkujiya navçeya Elbistan ya Mereşê dîsa hat rojevê. Li navçeya Licik ya Erzincanê 13 Sibatê di kana Çopler a Zêr de ax şemitîbû. Di bûyerê de neh karker di bin kana Zêr de man û heta niha agahî ji wan nayê girtin. 13 sal berê li gundê Avşîn yê Elbistanê jî li qada madenê du hezan pêk hatibûn. Koma Cînerê ji bo santrala termîk BA Avşîn Elbistanê komir derdixist. Tevî ku gelek hişyarî hatin kirin jî di şeşê Sibata 2011 de hezan pêk hat. Di bûyerê de Yaşar Alkaya yê 51 salî di bin hezazê de ma û jiyana xwe ji dest da. Deh karkerên madenê jî birîndar bûn. Dîsa pênc roj şûnde di dehê Sibata 2011 de careke din ax şemitî. Vê carê deh karkerên madenê di bin hezanê de man û karkerek mirî hate dîtin. Neh karkerê din cenazeyên wan nehate dîtin. Ev 13 sal in malbat heta niha jî cenazeyên xwe digerin. Serdozgerê Komarê yê Elbistanê ji bo mirina 11 karkeran şazdeh Tîrmeha 2012 de doz vekir. Piştî darizandina pênc salan, dadgehê ji bo her malbatekê 91,200 lîre cezayê tezmînatê xwest. 19 bersûc jî beraat kirin. Em derbasî rewşa li nava Xezzeyê bibin ku ev 136 roj in şerê di navbera Îsraîl û Hemasê de Hîna dewam dike, hîna jî aliyek negihiştiye armanca xwe ji ber vê yekê ev 136 roj in bêyî navber her çiqasî navberên kin hatin dayîn jî lê ev şer dewam dike û wêraniyeke zêde li nava şerîda Xezayê heye di. Heman çarçoveyê de tenê di nava 24 saetên derbasbûyî de 107 kesên din di encama êrişên Îsraîlê de jiyana xwe ji dest dan û bi vê yekê re jimara kesên ku ji heftê cotmeha 2023 û heta niha li Şerîda Xezzeyê hatine kuştin 29,000 derbas kir. Hemwextî vê yekê artêşa Îsraîlê careke din gef li Hemasê xwar û got eger ku ew girtî û dînên Îsraîlî yên di destê Hemasê de heta dehê Adarê neyê berdan, ew ê operasyona xwe ya li dijî Refahê dest pê bike. Şerê li Xezayê yê di navbera Hemas û Îsraîlê de 136 roj li pey xwe hişt. Di şer de rojane dehan kes dimirin û birîndar dibin. Wezareta Tenduristiyê ya Hemasê bîlançoya şer ya dawiyê eşkere kir. Wezaretê ragihand di nava 24 saetên dawiyê de 107 kesê din hatine kuştin û 145 jî birîndar bûne. Ji ber şer heta niha hejmara kuştiyan derkete 29,092 kesan û zêdeyî 69,000 kes jî birîndar bûne. Artêşa Îsraîlê ragihand di şerê li başûrê Xezayê de leşkerekî wan yê din hate kuştin. Artêşê ragihand leşkerê ku hatiye kuştin ji ekîba Sîwaneyê ango Pereşûtê ye û hûrguliyên derbarê kuştina wî de eşkere nekir. Li aliyê din artêşa Îsraîlê ku demeke amadekariyên operasyona bejahî ya li dijî herêma Refahê ya Xezayê dike, dema destpêkirina operasyonê diyar kir. If by Ramadan hostages are not home. Endamê Kabîneya Şer ya Îsraîlê Benny Gantz duh têkildarî mijarê daxuyanî da. Gantz heta dehê Adarê ango beriya ku roja Remezanê dest pê bike dem da Hemasê ku dîlgirtiyên destê xwe de berde wiha got, Divê cîhan û rêveberên Hemasê bizanin ger heta meha Remezanê dîlgirtî venegerin malên xwe, artêşa Îsraîlê wê li dijî Refahê êrişa bejahî dest pê bike. In coordinated manner facilitating the evacuation of civilians. Her wiha Gantz diyar kir ji bo ku sivîl kêm bên kuştin, ew bi hevkarên xwe yên Amerîkî û Misirî re danûstandinan dikin da ku bi rengekî koordineyî wan derxin. הכוחות נעים באומץ לב ובמקצועיות. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Yoav Galant jî duh bi daxuyaniyekê eşkere kir, wan hêzên Hemasê yên li Xan Yûnisê ji hev xistine û anî ziman ku li qadê rêveberên wan jî nemane. Galant da zanîn ku li Xan Yûnis 200 kes teslîm bûne û got. והמסובכים ביותר בהיסטוריה של המלחמות. Mirovên ku di destên wan de RPG û çek hene li rastiyê serwet bûn û dest ji şer berdan. Ji ber tê gihiştin ku çarenûsa wan yan mirine yan jî çekdanî ne. Galant diyar kir di destê Hemasê de tenê tabûrên li Refahê û hêzên li kampên Xezayê mane û got. יש מחבלים שמבלים בקטר בקומה ארבעים. Li Refahê çar û li navenda Xezayê jî du tabûrên wan mane. Êdî kes nema ku alîkariya wan bike. Ne Îranî û ne jî alîkariyên navneteweyî. Heta ku 134 dîlgirtî di destê wan de bin, mafê me yê sekinê nîne. Keziyên kesk hewl dide Rojavayê Kurdistanê bi keskahiyê şîn bike ango kesk bike her di vê çarçoveyê de jî xebatên xwe dide meşandin ev nûçe jî di nav de niha tora nûçeyên me yên civakî. Komeleya Keziyên Kesk a Jîngehê beriya salekê projeya Dibistana Jîngehî, Civaka Jîngehî dabû destpêkirin. Di çarçoveya vê projeyê de çar atolye ji berpirsên komîteyên jîngehê yên dibistanan re hatine lidarxistin. Komeleyê di çarçoveya vê projeyê de atolyeya çaran bi dawî kir. 99 mamoste û berpirsên komîteyên jîngehê yên rêveberiya dibistanan a Qamişloyê beşdar bûn. Di atolyeyê de Behsa rêbazên zêdekirina şînkahî, taybetmendiyên her rêbazekê, perwerdekirina mamosteyan li ser wan rêbazan hat kirin. Di dawiya atolyeyê de mamosteyan bi berpirsên komîteyên jîngehê re nêrîna xwe parve kirin. Li bajarê Mimicê Meclisa Jinan a Partiya Sûriya Pêşerojê panelek li dar xist. Panel li hola Partiya Sûriya Pêşerojê pêk hat. Di panelê de kesên axivîn diyar kirin ku fikrên neteweya demokratîk hişt jinên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê pêşengiya hemû qadan bikin, lê belê ev azadî bê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo nabe. Koma Cûdî stranek nû bi navê Em li vir in weşand. Helbest ya Ednan Îbrahîm e. Awaz û arnaje yên Erdalan Amûdê ye. Her wiha stran li Stûdyo Irkêş hatiye amadekirin. Berê bînerên hêja min li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de Erşad Bextar.